Jixwe wekî hûn jî dizanin, her kes dizane ku ev sîstema hevserokatî yek ji destkeftiyên şoreşa Rojava ye ku pêşengtiya jin hate misogerkirin di şoreşa jin de jî bû sîstemekî herî bingehîn ku îro deste û sazî û rêveberiya xweser jî xwe li ser wê mayînde dike. Jixwe yek ji projeyên lingên projeya netewa demokratîk ku hevjiyana azad di hemî mefasilê jiyanê de jî rola xwe bilîze cê xwe bigire. Girîngiya vê sîstemê jî rastî jî ji komîn heta rêveberiya xweser ku jin zilam wek hevdû cê xwe bigirin ku karibin di eynî saziyê de bibin cihê biryarê ji ber ku di sala ye ser me sîstema yek destpot dihate ferzkirin yek kes her zilam li pêş bû. Îro ro me ev nematê rêvebirinê jî şikenan bû wekî şêwazekî rêbazekî ku karibe wekhevî, azadî, demokrasiyê pêk bîne bi beşdarbûna jin û zilam wekhev ne ku jin ser zilam be an zilam ser jin be em yanî ev sîstem ji bo parastina mafê jin jî him karibe misoger bike him di destûrê de him di hevpeymana civakî de him di saziyê de him di rêveberiyê de em bikaribin mafê jin di hemî warê jiyanê de jî biparêzin wekî jinekî bikaribe xwedî li cinsê xwe derkeve xwedî li îradeya xwe derkeve xwedî li sîstema ku pêşengtî jêrkirî bile derkeve ji ber ku ev sîstem ne tenê di aliyê îdarî de di aliyê siyasî di aliyê aborî de heta di aliyê eskerî de jî jinê di şoreşa Rojava de rolekî pir mezin lîst ji bo karibe vê sîstemê jî mayîn derbike têkoşînekî pir mezin jê lazim rastî jî têkoşînekî ne ku tenê jin bi xwe bike. Ev têkoşîn bi hişmendiyekê re tê kirin ev hişmendî jî ji xwe yanî aliyê hişmendiya baviksalar em behs dikin hişmendiya desthilatdar ya ku ser yanî bi hezarê salan li ser jinê xwe ferz kiriye ku jin jî karibe rastî jî têkoşînekî li hemberî vê zîhniyetê bide meşandin ku karibe hebûna xwe, mafê xwe, destkeftiyê xwe jî misoger bikin. Ev têkoşîn tenê ne para jin e ji xwe, para zilam jî tê de heye. Qatî jin di qatî wê zilam gerek li hemberî vê zîhniyetê jî têkoşîn bikin. Ji ber ku ku zilam jî xwe ji vê zîhniyetê xilas neke rastî jî em ê nikaribin wekî jin bi tena serê xwe karibin vê sîstemê jî xurt bikin, bidin meşandin. Têkoşînekî pir mezin divê ku em karibin jî ji bo ne tenê Bakur Rojhilatê Sûrî ji ber ku wekî nemûneyekî li Bakur Rojhilatê Sûrî niha tê pêkanîn em hewl didin ku di Sûrî tevahî de di Rojhilata Navîn de di cîhanê de bin bû nemûneyekî esasî ji ber ku encex bi her du cinsan em karibin rastî rêveberiyekî rast bikin pirsgirêkê xwe civakî jî çareser bikin. Hewl bidin mafê zayenda, mafê jin, mafê civakê bi hev re biparêzin. Ji xwe ev sîstem ji bo Sûrî tevahî jî sîstemekî pir girîng e. Niha li ser tê xebitandin ji ber ku sîstemê heyî rastî jî hebûna jin li kêleka xwe red dikin. Mafê jin red dikin yanî temsîla jin di nava xwe de red dikin ku mafekî bidin jin jî. Encexî karekî îdarî bidêne ji bo ku jin rastî jî di Sûriya pêşerojê de bibe cihê biryarê, karibe di aliyê siyasî de rolekî xwe bilîze. Ji bo bikaribe ku mafê jin di tevahî Sûrî de jî bidaminîne an misoger bike ev girîngî em dibînin ji bo Sûrî tevahî.